Navê Mêrtev Gerî Sorxin Celal, navê malê Vayda Atalay, 1993 gundê yani Çelê gundê Janiş ez hatime dinyayê. Tevlibûna me yê partiyê jî sedema yekemîn yek ez heval şehîdbiyan pir bandor bûm ez tevli bûm. Duyemîn jî bandorê dayika min pir ser min bû. Bi xwestekê dayika xwe ez tevli bûm ji ber genelde bine malan de yanî şehîd hene û tevlibûn heye. Ev e hişt ku yanî hêstekî cuda di mirov de were avakirin û mirov bikaribe tevlibûnekî xurtir çêbike di nav partiyê de. Dîna xwe bide mije bi dûmane baye li bagere Şer qewimye şerê Şêx Seîdan e şerê Qazî Muhemedan e Eskerê Romê gurek e gurekî har e ne dîn e ne îman e ne şikaniya pîxemberan e Ax li min dewran e li min dewran e ax li min dewran e hî la xweş dewran e. Cihekî wekî Rojava cihekî ku serokatî 20 salê xwe tê de mabû, 20 salê xwe ked tê de dabû. Û di nav van 20 salan de bi hezaran însan hatin avakirin, hezaran malbat hatin qazançkirin. Tiştê ji destê me were heya îro çi qasê kêm û kurtasî jî hebin ema vir şûnda tê. Tiştê ku ji destê me were em ê ji bûna wan şehîdan em ê ser bêxînin, em ê bikin. Yanî tiştekî ku me paşta bibe, tiştekî ku me bin bêxîne nîne vir şûnda ji me re. Ji ber tek hedefek me heye, tek armancek me heye, azadiya serokatiya me ye. Dewran heval û gira xwe daye bereka çele daxe keleka êlîna şera pilinga ax li min li min hî lo ber perê ezmanan Şevkim daye geverê min piçûke piçûkê birane wele daye evîndar evîndara welatê Serhedê.